Ka ji we re behsa serpêhatiyeke malbateke ji Efrînê bikim. Hûn dizanin Efrîn ji 2018 ve hatiye dagirkirin. Xelkê Efrînê koçber bûn. Beşek ji wan koçberî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bûn. Vê malbatê jî van malbatan gelek rojên nexweş dîtine. Sê malbatên Kurdên Efrînê ne, li xelkê Cindirêsê ne, koçberî Tirkiyê bûbûn min got ji ber şer. Lê piştî erdheja şeşê Şibata îsal li bajarê Mereşê ew malbat bê cî, bê war û bê xanî mabûn. Hikûmetê yani hikûmeta Tirkiyê li wir xanî ji wan re peyda nekir, karavan jî nedane wan. Ji ber wê yekê ew malbat biryarê didin ku werin vê derê Başûrê Kurdistanê. Lê nerhet e yanî tu ji wê alî werî Başûr ewqas nerhet e. Çi dikin? Berê xwe dine Îranê, ji Îranê derbasî vê derê Başûrê Kurdistanê dibin û ew sê malbat ji 20 kesan pêk tê têne Silêmanî demekê li kampa Erbed dimînin. Piştre ji wan re dibêjin cih li vir tune hûn ê biçin kampa Dare Şikranê li Duhokê. Dema ku diçine kampa Dare Şikranê li Duhokê taksiyakê yanî otomobîlekê digirin li Seyterê disekinîn. Li Seyterê şofêrê wê otomobîla ku ew birine peran ji wan distîne. Ji wan re dibêje ez ê herim ji we re îcazê bistînim yanî ji we re ruxsetê bistînim. Ew şofêra diçe û li wan ve nagere. Ew malbat demekê li mizgeftê dimînin lê niha ciyek tune lê bimînin û dixwazin biçin Hewlêrê li wê derê bi cî bibin. Helebçe Sedûn ev raport amade kir. Bi dûratiya nêzîkî 50 kîlometran ji Hewlêra paytext du roj e ev malbatên Efrînî asê mane. Ne kampên Silêmaniyê wan qebûl dike ne jî dikarin derbasî Hewlêrê bibin. Sê sal bûn ev her çar mal ji Cindrêsê koçberî parêzgeha Mereşê li Bakurê Kurdistanê bûyîn. Lê piştî erdheja şeşê Sibatê rewşa wan têk çû lewma biryara hatina Herêma Kurdistanê dan. Lê ev e du roj e li cadeyan dimînin. Em hatin kampê bi derê ê Erbeş. Em kirin camiyê. Got em ê cih ji wan re ser kin. Rabû du roja me li ba xwe kirin xew. Roja sisî siyare hanîn hatin. Got bi derê cih tune ye. Got em kê we bişînin ew ê Hewlêrê. Kampê wi derê. Me du seytere derbas kir. Seytera sisiyê em derbas nekirin. Got izna we nîne. Rabû em siyare fitilandin em çûn jin va seyterê em kê herin ciyê xwe yî berê û ya jî me derbas nekir. Em hanîn hatin dîna vi derê siyare. Li vê çolê em hiştin çû got ez herim izin ji wan re wînim werim got ez ê we xilas kim çû jî nehat heya niha em ji hêvar de li vi derê ne. Bi qaçaxî ji Bakurê Kurdistanê bo Rojhilatê Kurdistanê û bo Herêma Kurdistanê. Nêzîkî heftiyekî di rê de mabûn. 20 kes in, heft ciwan zarok in. Piçûktirînê wan Mihemedê Dumehî ye ku li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Ji germa û birçîbûnê hewandina wî nabe. Pir zor e û wê di û xew nekir heta sibê. Min vê re xew nekir heta saet şeşa sibê hefta. Tirsa ra û dera me çekirin vê ûrtê û der. Ev malbat li nêzîkî gundê Bawaqûbî Piçûk li sinorê qezaya Koyan e. Di navbera rêbenda Dêgela û Topzawa de asê mane. Du roj e bê xwarin û vexwarin in. Li ser nanê xêrxwazan dijîn. Ava bû du roj e em li vê derê ne, na xwarin xwarine, na rûniştin rûniştine, na xew kirin ti xew kirine zarokê di me jî gî naxweşin e. Ha pîrekek û kalekê li vê derê parêk mast û nanekî heşk ma re hanî hat me xwe ji xwe îdare kir. Ema pir zor e yanî zarok temil nakin vê germê û. Zin me bibin herin kampêk in cîkî me din em tê de bisitrin. Mana vê zara niha de do me newîrî xew kira vê zara nagî rûniştibûn bê nan pîşî. Wala heya sibê ev rûniştin em tirsana vê zaro vê keçik nagî tirsiyane dibê ma me werin me bibin me îşina îşina wîne serê me. Sê sal in ev malbat ji cihekî bo cihekê din derbeder in. Li Efrînê bûn armanca hêzên çekdar, li Bakurê Kurdistanê bûn armanca erdhejê. Li Herêma Kurdistanê di navbera du bajaran de asê mane û çarenivîsa wan bi qebûlkirina aliyekî ve girêdayî maye. Helebçe Sedûn, Rûdaw, Sinorê qezayê Koye.